Rêbernamayên ji bo jiyana Xiristiyanî. Divê em têkiliya xwe ya jêr û jor bi Îsa Mesîh re nîşan bidin, bi rêya pêkanîna pîroziya Xwedê di hemî têkiliyên xwe yên bi dûr xwe re dan. Gava ku em li ser pîroziyê dipeyivin, werin em li wêneyan mezin binêrin da ku ji me re bibe alîkar ji bo tiştê ku Kîtaba Pîroz li ser pîroziya hîn me dike em fêm bikin. Dema ku Petros ji me re dibêje, Pêdiviya me heye ku em bibin pîroz mîna Xwedeyê pîroz, ev gotinan tên çi watayê? Tê de sê qonaxên pîroziyê hene ku her bawermendî tê de derbas dibe û pîroziya erênî tê de heye û pîroziya ku em jiyan dikin gava ku em bi Mesîh bawer dikin ev e. Xwedê me wek pîrozan dibîne, ew me di pîroziya kamil de dibîne, ne ji ber pêdiviyek di me de an jî Tiştek ku me kir lê bi saya xebata Mesîh a ji bo me, ku ji bo me mir, ev pîroziya erênî ye. Lê pîrozkirina hêdî hêdî jî heye, ku tê vê watayê ku gava em pêşî Mesîh nas dikin û wî ji bo jiyana xwe wekî xilaskarek kesane qebûl dikin, pêdivî ye ku em bi baweriyekî xebatê bijîn, ji ber vê yekê em dijîn da ku di karên ku Xwedê ji bo jiyana me amade kirine de em bimeşin. Divê em ji bo Mesîh bijîn û di awayê ku em di sûretê wî de ne, her ku diçe bêtir xwe biguhezin. Heya ku ew kêliya pir biçûk biqewime, were Û ew me bigihêje hebîna xwe ya li ezmana jor. Wê demê pîroziya me wê temam û dawî bibe. Û ev pîrozbûna tam an ya dawî ye, wê hingê em ê bibin mîna wî ji ber ku em ê wî wekî wî bibin. Lê ya ku em li vir di nameya ji Îbraniyan re de û di pirraniya nameyan de jî li ser dipeyivin ev e, ku gav bi gav pîrozkirina di wê de ye. Hemû name pêvajoyek in me li ser vê ramanê anî ziman ku divê em bêtir û bêtir bibin mîna Mesîh. Tiştê ku di vê beşa mizgîniyê de li ber me ye, Pênc awayên ku bi wan re em dikarin bêtir û bêtir di sûretê Mesîh de bin. Pêrozkirina pêşverû. Têgeha yekem li vir hezkirin û hezkirina li vir di astek pir kesane û têkilî de ye. Em vê emrê di Îbranî 13 yek de dixwînin. Ev peyv ji bo ku hezkirina biratiyê îspat bikin, em di Romayê 12 10 de jî van gotinan dixwînin, Bi hezkirina biratî hevdu bibînin û bi rûmet hevdu hembêz bikin, wek xwişk û birayên di Mesîh de. Divê ji hevdu kûr hez bikin. Ev beşik ji pîrozkirina me ya hêdî hêdî ye û veguherina me ya ku em di sûretê Mesîh de ne, ji ber vê yekê em mîna ku wî ji me hez kir, hez bikin. Fikra duyemîn di pîrozkirina me ya hêdî hêdî ew e zêdekirina biyaniyan e. Ew di Îbranî 13 ayeta dudu de wiha dibêje, Ji bîr nekin ku merivên biyanî lê zêde bikin, ji ber ku bi vê yekê mirovan bêyî ku haya wan jê hebe milyaketan zêde kirin. Em li vir tam ne bawer in ku mebesta wî çi ye gava behsa milyaketan dike. Normal bû ku di peymana kevin de ku milyaket di rûyê mirovan de xuya dikirin. Lê bêyî ku wateya wêjeyê ya milyaketan hebe. Divê em xerîban lê zêde bikin. Romayê 12 û ayata 13 van gotinan dibêje. Beşdar di hewcedariyên pêrozan de û ji bo zêdekirina xerîban dixebitin. Ev beşek pir girîng e ji têgeha comerdiyê ramana ku em tiştên xwe bi yên du re parve dikin. Awayê siyem ku em di jiyana xwe de pêrozbîna gav bi gav nîşan didin, rehm û dilovanî ye. Û Îsa mînaka me ya herî mezin e a vê yekê ye. Îbranî 13 ayeta sisê girtiyan wekî ku hûn bi wan re hatibîn girêdan, yên ku heqaretê dibînin û hûn bi xwe jî wekî yên ku di bedenê de ne di bîra xwe de bînin. Li vir eşkere ye ku ew behsa bawermendên ku hatine çewsandin dike. Ew behsa bawermendên ku ji ber baweriya xwe ketine zîndanê dike. Û Pawlos bi xwe jî yek ji van kesan bû û yê di zîndanê de bû. Lewra em dibînin ku ew behsa Onesifirus dike, em gotinên Tîmotîo û di ya duyemîn beşa yek ayetên 16 û 17 dixwînin. Bila Xudan ji maliyên Onesifirus re dilovaniyê bexş bike, ji ber ku wî gelek caran teseliya min kir û zincîra min şerm nekir, lê belê dema ku ew li Romayê bû, bi xêret li min geriya û ez dîtim. Her çiqas fikra li vir li ser ziyaretkirina bawermendên ku di zîndana û çewisandinê de ne jî dizivire, di rojên me de Kesên ku di zîndanan de ne, hewcedariya wan bi serdanê heye. Ne ji ber baweriya xwe, lê ji ber dûrketina ji doxwaza Xwedê û şikandina wan jê re. Pêdiviya van mirovan bi windabûnê heye, yên ku ewle ne û hewcedarî şopandin û piştgiriyê ne jî hene. Ev dikare bibe sapandinek Pratîkî ya ku nivîskarê Îbranî behsa wê dike. Dûv re em ê biçin xala çaremîn ku tê de em pêrozbîna gav bi gav ku ew e paqijiya exlaqî ye nîşan didin. Îbranî 13 çar Bila zewac ji her kesî re bi rûmet be û nivîn ne pîs bê. Û Xwedê ew kesên ku fihûş û zînayê dikin daraz bike. Û Xwedê li vir bi yên zewicî û ê nezewicî re dipeyive. Pîvana Xwedê pîvana paqijiya ehlaqî ye. Pawlos jî di nameya xwe ya yekem a ji Selanîkê re beşa çar û ayeten sisiyan de ji wî re ev gotin nivîsî, Ji ber ku doxwaza Xwedê ev e, pîrozkirina we. Di vir de ew tê wetaya pîrozkirina gav bi gav ku hûn xwe ji fihûşê dûr bixin. Ku her yek ji we zanibe ku ew Xwedê keştiya xwe ye, bi pîrozî û rûmet û ne bi kêfa şehwetê wek miletên ku Xwedê nas nakin. Piştî Xiristiyanî di sedsala yekê de di nav civakeke ku tê de fesadiya exlaqî giran bû, de derket holê. Xwedê pêvanê ji bo jiyana pîrozdanî, ew jî paqijiya exlaqî di têkiliyên zaynedî de. Xala pêncemîn xwe rizgarbûna ji materyalîzmayê ye. Îbranî 13 û ayetê pênc, Bila jiyana we ji hezkirina peran bêpar be. Li vir nebêje bila jiyana we ji pereyan bêpar be, lê ji hezkirina pereyan bêpar be û ferqek di navbera perê min hebin û hezkirina min ji pera re ku dest. dînê ser jiyana min de heye. Bi tiştên li ba xwe razî bin. Ji ber ku got, Ez te nahêlim û careke din dev ji te bernadim. Girîng e ku em çerçofeya gotinan fêm bikin. Pirtûk me hîn nake ku em dewlemendiyê ava bikin, em çewt in. Kîtaba Pîroz li gelek mînakên li ser mirovên ku gelek pereyên wan hebîn tijî ye, yên weke Baranabas, Fîlîmon û Koronîlos ewna mirovên pir dewlemend bîn. Lê ya ku pirtûk hînî me dike ev e ku bila hezkirina peran ne desthilatdar bê li ser me. Mijar têkiliya xwe bi pêşineyiyên me re heye û em vê yekê di gotinên Mesîh ên ku di Metta 6 jimara 33 de hatine gotin de dibînin. Lê lê pêşî li padşahiya Xwedê û rastdariya wî bigerin û ev hemî tişt wê ji we re bên zêdekirin. Materyalî materyal bi xwe di hundirê xwe de ne şaş e. Pirsgirêk ev e ku demê ku pere û materyal dibin pêşinek û gava ku tiştên madî bibin pêşinek hingê hezkirina me ji Xwedê re kêm dibe. Û ev hezkirin tê guhestin û dibe pere. Û ev binpêkirina daxwaza Xwedê ye. Pirsa me ji bo hizirkirinê û sepandinê ev e, Gelo di nameyê Îbranî de delîlek heye ku ramana ku çima nivîskar bal kişand ser van pênc teybatmendiyên van bawermendan rastdar dike. Gelek ayet hene ku diyar dikin ka çima wî bal kişandiye ser van taybetmendiyan. Em vegerin ser beşa pêncan ji ayeta duwazdan dest pê dike, çimkî girîng bû ku hûn ji ber demeke dirêj mamoste bîn û hûn hewce ne ku kesek hînî we bike ku hêmenên destpêka gotinên Xwedê çi ne diyar diyar e ku nivîskarê nameyê di wan vegerine bingehên pîroziyê û hûn niha hewcedarê şîr in ne xwarinek xort. Çimkî her kesê ku şîr vedixwe di peyvên rastiyê de bê tecrûbe ye. Ji ber ku ew zarok e û xwarina hişk ji bo mezinan e. Yên ku bi sedema temrînan hestên wan hatine perwerdekirin û qencî û xerabiyê ji hev der dixînin. Ya ku nivîskarê nameyê li vir hewl dide ku bike, ev e ku di dawiya nameyê de ew ji wan re dibe alîkar ku di pênc xisletan warên jiyana xwe de mezin bibin. Lê ev peyam ne tenê ji bo bawermendên negihiştinê re. Hûn ê van rengdêran an têgînan di tevayiya peyamên Peymana Nû de bibînin. Nameyên Pawlos Petros, Aqob, ji ber ku ev taybetmendiyên bingehîn in ku ew wêneyên Mesîh di jiyana me de nîşan dide, em wek ji me hez kiriye em hez bikin. Em mêvandariya xerîban dikin û li ba me dil, mezinî û comerdî heye. Rehmeta me li mirovan heye. Em bi paqijiya exlaqî ve girêdayî ne. Em ji evîna pereyan azad in. Werin em vê prensîbê careke din dubare bikin û li ser bifikirin, divê em pêwendiya xwe û vertîkal a bi Mesîh re xuya nîşan bidin. Ku pîroziya Xwedê di hemî têkiliyên xwe yên horizintî de bi yên din re nîşan bidin.